Slav juara on bixêratin. Em îro ji besa jiyana Musa Antar ango apê Musa bikin û wêneyê wî xêz bikin. Apê Musa di sala 1920 de li gundê Zivingê yê navçeya Nisêbîna Mêrdînê hate dînin. Apê Musa dibistana xwe ya seretayî li Mêrdînê û ya navîn û lîseyê jî li Adeneyê qedandibû. Piştî xwendina lîseyê jî ji bo zanîngehê diçe Stenbolê û beşa felsefeyê dixwîne. Li wê derê gelek xwendevanên Kurd nas dike. Piştre dev ji felsefeyê berde û beşa hukûkê çê dike. Duî demê de xwendevan û rewşenbirên Kurd ji bo pirsgirêka neteweyî dikevin nava tevgerê. Her wiha Apê Musa ji bo ku xortên Kurd li dora xwe kom bike û hem ji alî maddî ve hem ji alî manewî û siyasî ve xwedî li xwendevanên Kurd der bikevin yurda Dicle vekirin. Musa Antar di sala 1948 da yurda Firatê vedike û dest bi deranîna rojnameya çavkiriniya Dicle dike. Piştî çend salên dirêj li Amedê bi navê İleri Yurt yanî Welatê Pêşketî dest bi deranîna rojnameyekî din dike û ew ji ber nivîsên xwe jî ji bo demekî tê girtin. Di sala 1950 da jî ji ber doza çilûnehan carekî din tê girtin û tevlî çilûne hevalên xwe 6 mehan di girtîgehê de dimîne. Musa Antar kitaba xwe ya bi navê Birîna Raş di zindanê de dinivîsine. Her wiha ferhenga Kurdî ya bi 6000 peyvan pêk hate amade dike. Di heman demê de Apê Musa di destpêka salên şêstî de di nava Partiya Çapên Tirk de bi awayekî fermî dikeve nava siyasetê. Li belê piştî 10 salan dîsa dikeve girtîgehê û gava ji girtîgehê derket jî vedgerîgan dixwe li wir jiyan dike. Piştî çend salan dîsa vedger Stenbolê di gelek kovara rojnameyan da ji nû ve dest bi nivîsandinê dike û di heman demê de di nava Partiya HP de ji nû ve dikeve nava siyasetê. Her wiha Apê Musa di gelek rojname û kovarên Mîna, Welat, Ülke, Özgür Gündem û Özgür Ülke de nivîsî nû tên weşandin. Roja 20 îlûna sala 1992 da li Kulanên Amedê Apê Musa bû hedef û jiyana xwe ji dest da. Li Tirkiye ji 1993 da xelatên rojnamegeriya Musa Antar û şehîdên çapemeniyên tên dayîn. Jiyana Apê Musa jî wiha bû, niha vegerin ser weneya xwe.
بله وینه ماجی خلاص بو هیوی دیگم کو عجیب انده و حیا وینه که نو بمینن خیر و خوشیده